محمد زلفی تام دور و haber gelek civakên piçûk gelek civakên mezin meğlûb kirine. Li Xezeyê ji meha cotmehê û vir ve şer heye. Laliyekî vî şerê Hamas û ji cihada İslamî heye. Laliyê din ve hemû dewletên emperyalîst hene. Laliyekî hemû çek û silahên giran hene. Laliyê din de jî tenê çek û silahên destan ên sade hene. Laliyekî teyare, tank û top hene. Laliyê din jî çend hezar füzeyên sade yên bi destan hatine çêkirin hene. Laliyekî bi sed hezaran eskerên tam tecîzat hene. Laliyê din jî hêzeka bi 10,000 kesî heye ku nikarin serê xwe ji tunelan derxînin. Laliyekî rihetiya herî lüks heye. Laliyê din birçîbûn, tîbûn û bêmalî heye. Laliyekî hebûneka gelek zêde, laliyê din jî tunebûn. Niha li vê tablo rewşê însan dinêrin û bi xwe re dibêje. Madawiya vî şerî van her du hêzan nediyar e. Helbet li gor hêşê însanan encam eşkere ye. Lê tiştek heye ku aqilê însanan hesab nake. Ew jî sadiqbûn û wefadariya kur a bi xwedar e ku tu hêz nikare bişkîne. İbadet û girêdayiya bi xwedê re vê hêz û quwetê xurt taqûz û saxlem dike. Tarîx û dîrokê careka din nîşanê me da ku di şer de hêz û quweta madî ne her tişt e. Hêza îmanî jî hewce ye. Bi vê hêza îman û baweriyê gelek civakên piçûk, civakên xwedî hêz e û gelek xurtin meğlûb kirine û li hember wan bi ser keftine. Elhamdülillah. Ev bawerî, sebir, sebat û îradeya mücadeleyê ya ku ji aliyê mücahîdan û xelkê Xezeyê ve hat nîşandan di sed sala 21 de dîsa bû sebeba tefsîr û nazilbûna ayeteke. Xwedê tiştek wisa nîşanê me da ku ew ancak a qas be. Pêşî destên hemû însanan ji wir vekişand. Digel dewletên mezin bi milyonan heyran û bi hezaran dilxwaz û dildar hebûn jî kesê nikarîbû tiştekî li wir bikira. Ji ber vê yekê ew der tenê hat hiştin. Di dawiya vî şerî de ji xeynê alîkariya Xwedê hemû riyên serkeftinê qut bûn. Alîkariya qûlên xwe qut kir. Lewra gelek kes sazî û dezgahên ku wê vî karî ji bo menfaetê xwe bikin û asteng bikin hebûn. Lê niha kes nikare beşdarî vê bibe. Lê belê wan bi hêz û quweta ku ji sadiqbûn û wefadariya wan a girêdayê bi xwe re di şer de bi ser ketin. Muzafer bûn. Ji ber vê yekê wan di vê sed salê de careka din mucîzeyek nîşanê me da. Dijmin jî mecbûr ma ku teslîm bibe. Dijmin qebûl kir ku ew nikare van Müslümanan têk bibe û meğlûb bikin. Wan maddeyên peyman û levkirinê yên ku pêşkêşî wan kiribûn qebûl kirin. Hem ji Xwedê re ku ev zîlet daye wan dijminan. Wê demê haydê ey gelê Müslüman, werin em neslê xwe bi îzzet mezin bikin. Ev aliyekî vê yekê ye ku xebata maddî hewce ye. Em vê yekê inkar nekin. Lê tiştê herî muhîm maneviyat e. Careka din xweda ev yek bi me da nîşandan. Mesele neslekî bi îman îxlas e. Ma careka din dît ku gelek civakên piçûk, gelek civakên mezin meğlûb kirine. Wê demê divê wezîfeya me ya herî muhîm neslekê bi maneviyat e ku bila alîkariya Xwedê ji me re were. Ji xwe dawî û encam diyar e. Tu hêz û quwetunê ku kesên alîkariya Xwedê pê re ne meğlûb bike. Divê em berê wezîfeya xwe bicîbînin. Em têkilî karê Xwedê nebin. Dema şert û merc bicîbin wê sunetullah têkeve dewrê. Me bi şerê Xezeyê re ev yek careka din dît. Wezîfeya me ev e ku çi dikeve ser milê me em bikin û mesuliyetê xwe bicîbînin. Helbet Xwedê ji her tiştî re qadir e. Nasrun min Allah ve fethun qarîb.